Derbarî mijara berdan û koçkirina Araban ji mal û gundên wan e li gundewarê Hesekê û Til Abyadê, Komîteya Lêpirsînê ya Navnetewî bo Sûriyê, raporên koçkirina Araban ji aliyê Yekîneyên Parastina Gel YPG ve ne rast kir. Komîteya Lêpirsînê di raporekê de gotin hate belavkirin got go piştî YPG hin navçeyên go di bin kontrola Daişê de bûn vegerandin bin kontrola xwe we gundên derdora Hesekê, Til Temir û Til Abyadê û Serêkaniyê nûçe belav bûn go şervanên YPG dest danîne ser malên welatiyên Ereb û berdana xwediyên wan. Komîteyê wiha domand got tevî belavbûna rapor û nûçeyan derbarî vê mijarê lê me tiştekî serrast bi dest nexist û kesên got ji malên xwe derketine ji tirsa şer û firokeyên hevpeymana navnetewî ji malên xwe reviyane. Di dema şerê Til Ebyedê de hin çalakvan û rojnameyên Sûrî ragihandin got YPG bin pêkirin û koçkirina neçar di heqê pêkhatiya Ereb de pêk anî bûn. Rapora komîteyê diyar kir go Yekîneyên Parastina Gel YPG hêza herî xurt e taniha di şerê terorên Daişê de li Sûriyê. Heroha dikarîbûn bêhtira parêzgeha Hesekê û Kubanê ji heman teroran paqij bikin. Hêjaya bîrxistinê got Encûmena Mafên Mirovan ya girêdayî netewên yekbûyî komîteyeke lêpirsînê di dawiya sala 2011 de ava kiribû ta got binpêkirinên li Sûriyê çêdibin belge bikin.